Piştî peywendiyê me part Ofîsa Peywendiyên Niştîmaniya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye digel hikûmeta herêmî û hemahengî digel wîzareta navxwe de biryar hate standin de jî ku xelkê me mana asê ku li Rojavayê Kurdistanê de ku vegerina nav xelk û ehlê xwe de. Lê lê xel lê piştî peywendiyên xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê de jî û got xwestin got bênin got cejna xwe bikin di nav xelkê nav ehlê xwe de mirovê xwe de me dîsan peywendî kir digel wîzareta navxwe de ku ku çareseriyek bête kirin de bi zûtirîn wext de. Lijnek hate çêkirin de got gel mebera Pêşabûrê de. Biryar hate standin ji vê lijnê de jî got xelk derbas bin roja çarşembê û pêncşembê de berî cejnê de. Ew ew jî got ew kesê got helgerê nişkên Herêma Kurdistanê ne. Lê piştî cejnê de jî wê hindek roj werine destnîşankirin ku ku xelkê me bên derbas bin. Ew jî roja yekşembê û duşembê yekşembê û sêşembê de jî bo akinciyên parêzgeha Duhokê û roja duşembê û çarşembê de bo akinciyên parêzgeha Hewlêrê û Silêmaniyê. Ew jî wê pêne Herêma Kurdistanê de û li wêrê de wê ê siba û Disbe ê sibe û disbe jî ku bên derbas bine de wê bên parêzgeha Hewlêrê de li wê rê de piştgirîneke pizîşkî bi wan bête kirin de ku bizanin ku helgirî nexweşiyê bin yan na û li wê rê jî paşan wê rêkina ew kesê ku derbasî Herêma Kurdistanê bibine wê basin wan ji wan re werine girtin ji wê derê de wê veguhesînin bo parêzgehê Silêmaniyê û Hewlêrê de. Ku daxilî bi parêzgeha Hewlêrê bûn û li wêrê de komîteke werê çêkirin ji Wizareta Tenduristî de ku pişkinînên pizîşkî bo xelkê me bikin bo nasîna wezî way nexweşiyê de. Û li wê derê de werê destnîşankir de ku hinek ji wana de ku rêkina girantînê de yan rêkina girantîna malê de yan cihên bi wan destnîşankirin de ku li wêrê bine girantînkirin.